Bismillahirrahmanirrahim. Gelê misilmana di vê weaza xwe de em ê behsa gomho razîbûna Xuda qizinc bikê em ê behsa wê kin. Xuda Azze we Celle di sûretê Beqera ayeta 270 de wiha gotiye, Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nasi men yeşrî nefsehu ibtîgâe merdâtillah Wallahu raûfun bil îbad. Sadaqallahul azîm. Hinek ji însana hena nefsa xwe adamiş kirina, nefsa xwe hesir kirina ji bona ku razîbûna Xuda qizinc bikin. Yanî ji bona razîbûna Xuda qizinc kirina sirf îbadetê ku razîbûna Xuda bidiyê de wan îbadeta dikin. Yanî xwe ji heramiya dûr dikin. Emrê Xuda bi cih tênin, karê wa û îşê wa ew e ku razîbûna Xuda qizinc bikin. Xuda Eze we Celle li qarşê ebdê xwe gelekî şefqetliya û merhametliya. Yanî însanekî ku îbadetê Xuda bike, emrê Xuda bi cih bênê, ji heramiya xwe dûr bigirê, Xuda yê jê razî bî. Hatiye rîwayetkirin ji Ebî Umama, wî jî ji Pêxember aleyhî selatu we selam rîwayet kiriye ku Pêxember aleyhî selam wiha gotiye, Men ehebbe lîllahî, ew kesê ku ji bo Xuda jekê his bike. We ebgeda lîllahî, ji bo Xuda ji hineka aciz bibê. Yanî hijêkirina wî ji bo Xuda bê, acizbûna wî ji bo Xuda bê. We e'ta lîllahî, tiştekî ku da ji bo Xuda bidê. We mena'a lîllahî, tiştekî ku neda jî ji bona Xuda nedê. Feqed istekmelel îman, wî îmana xwe kamil kiriya. Yanî wextê hijêkirina miho, qehra miho, daina miho, nedana miho ji bo Xuda bê, demekî îman kamil e. Pêxember aleyhî selam dibêje rojekê şexsek ji malê derket goherê gundekî ziyareta birayê xwe yê misilman. Xuda Eze we Celle melaîketek şiyande pêşiyê. Gotê bi ku ve çê? Got wela li wî gundê ha birakî min heye ez ê çime ziyaretiya wî. Got yê de got ma eqrebayê te ye tê çê ziyaretiya wî? Got na. Got pekî got ma qenciyeke wî ser te heya tê ji ber wê yekê tê çê ziyaretiya wî? Got na. Ê gola xwe ji bo çi tê çê ziyaretiya wî? Got ji bona Xuda ez jê his dikim ji ber wê yekê ez ê çime ziyaretiya wî. Vî melaîketê Xuda jê re got, Got te ji bo Xuda te jê his kiriya, Xuda jî ez şiyandima, got mademkî te ji bo min ji wî însanî his kiriya, ez jî ji te his dikim, ez hatime got wê mizgîniyê bidime te. Yanî ji bo Xwedê jê his kiribû berê xwe da ji malê berê xwe da guherê cemê ziyaretiya wî, Xuda jê qebûl kir ev emelê wî û melayketê xwe şiyand guhere jê re bêje ez jî ji te razî bûme. Xuda mizgîn da yî da. Êdî Xuda Eze we Cella hijêkirina ji bo Xuda, buxda ji bo Xuda, daina ji bo Xuda û nedana ji bo Xuda bikê nesîbê me teveka, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.